Keçika ji qewmê çivîkan. Dê bi levdana baskên te dojeh biwestin. Bi tazîbûna zimanê te rûpûş bi tevahî biweşin. Dixwazim bizanim kîjan demsal dê kulîlkan vekin li birînên te. Li kîjan qonaxa zemên dê ferîşte bihuştên mê bikin mêvanên serxweşiyên te. Neha li dilê kîjan çiyayî veşartiye tovê kenê te. Çavên min bûn kanî li rêyên ezmanan. Min zerka çavên stêran dizî, li benda nofê qulingan mam, lê çi bikim? Bêyî bilûra Ebdalê Zeynekê bûm ez û wan nalînên min ên ji dengê rûbaran jî nebihîstin. Dizanim. Hacî Reşkan ji zû ve ye çavreşî kirin bajar. Hêwanên qesrên kevnar, şaneşînên bi darên mêwan xemilandî. Lorikên ber dergûşên ji darê biyê jî terikîn. Li Midyadê mehserên tirî zuha bûn. Hew kes ava gulan jî vedixwe. Lê ma tu zanî, Şahmeran jî hew tê civanê tu kesan. Îcar niha li kîjan kendalî dihewin Hecî Reşk nizanim. Min divî bizanim, boyî çi li sincên helbestên me koçber bûn, ew çûkên ku nîvî em bûn, hêvî bûn, di xewnê de firîneke xweş. Di hişyariya me de ew bask dîsa bi me ve bûn. Belkî çavtirsandî bûn ji demsalên ku ne yê kuncî û pirpirîkan ne jî yê bih û çivîkan bûn. Tu bi qedrê qumriyan kî, bêje Hecî Reşkan. Bila vegerin careke din. Eger ku dibêjin îllahî kendal, ma qey wê li ku bibînin kendalek ji evîna me mezintir û demsalek germtir ji hêlîna dilên me.